Çaxê we bi xêr hemû şopîner û temaşevanên podcasta bi kurdî. Em dîsa berdewam in bi we re bi zincîra xelekên vekirina sebata bîranînên Doktor Heznî ku di çar xelekê çûyî de em gihana wê devera ku piştî têkçûna şoreşa Başûr wê çaxî çare nema ku piştî êrîşên rejîma Be'es ku derkevin berê xwe bidine bi rojhilat de. Doktor Heznî tu bi xêr hatî xelekeke nû ji vê podcasta bi kurdî. Xêrdar bê tu sax bê. Doktor Doktor ew em gihane hingî em gihane gavat wa sînor derbas kir dua wê teyît ew heyva adarê ji xwe heyva adarê li Kurdistanê heyveke berf jî hê li wa çiyayê heye gelekî te behs kir di helqa çûyî de bi rastî jî gelekî nexweş bû yanî zehmetiyeke mezin we kişand. Peyre êdî li ser sînor û hingî hûn gihane sînor êdî berê we berê xwe we bida ku dê. Kekê diktor wexta em ji Lolan derketin êdî em bi çiyê ve berbijor çûn şewlê piştî sê çar saeta hema bêje te bi dehê kîlometre yanî 100 kîlometre 50 kîlometrê te li dora xwe tu nêrtimana ji xeyna berfê pê ve te diqeke reş xuya nedikir. Belê. Vêca em jî ketin bi rastî ji aliyê laş ve û ji aliyê derûnî ve em gelekî şeperze bûn. Em hîn bi hîn me xwe berda xwar em gihana deverekê me zanîbû ku êdî em ketine Rojhilatê Kurdistanê sê neferê Îranî li wê dî bûn. Belê. û yani weka lodek ji derek ji çeka ji kilaşinkof û berno û demança wana li ber xwe ber wana kom bûne. Çekê dihat çekê wana ji wan dest dadin. Belê. Ê bi rastî wexta min çav li wê dîmenê kir wa her sê neferê Îranî ku rojekê liqayî pêşmergekî bû bana awirê wana ve wî bêxir û baz din. Vêca Belê. em wilo ketibûn şeperzek rewşeke şeperze de ku êdî me çi kesê ji me dihat bi sedê êdî bi seda pêşmerga û ewna bûbûne şerîfan dihatin çikê xwe danî û nav bûn. Wexta me ev dîmen min dît Yani weke destê xwe bêxê qirka te diktor. Nema karî bû ez ew bikim. Giriyekên me raseletî nikarî bû dengê min jî bêje dernediket. Bêje min dî Salih Pêdawî rêveberê yê perwerdê li herêma Badînan ew jî wekî dikê me re bû hat got hate cem min got xêr e diktor çi bela te ya? Min got ji xwe pirsa wî da bi rastî hê bêhtir ez tevlî hev dikirim. Belê. Min got yanî ji vê dîmenê bêrûmettir di dinyayê de mumkin e careke dî liqayî bibê. Werhasil piştî wêna re hema bêje nîv saet tê ve neçû tayekê ez girtim diktor. Ez êdî hêdî Belê. ji ji hal ketim bi rastî. Yanî got birayê min Fîraz nemire bana bi rastî li wa çûne ba. Hemû êdî esra teng û êdî êdî hevalê me çû derbas bûn û ez dema êdî karim bêjim bimeşim. Fîraz hem dikete bin çekê min de heta êdî bû mexreb bû dinya tarî bû em hevalê me em ji waman tev de çûn em ji waman me li jor meyzan weke bê çirawîskek xuya kir û Fîraz em xwe bigihêne wê de hana xuya dike weke gundek ya. Em çûne wê de em derbasî mala ku çirawîskê xuya bû em derbas bû me ew kir yani malxwê malê û jina wîna û zarokê wîna wexta bêca me çiroka xwe ji wan re got em ji kûdê ne ji Rojavayê Kurdistanê ne û em zanîbûn ku bi sala bi hezara pêşmerge û sivîl dûre derbas dibûn dihatine Rojhilatê Kurdistanê. Me çîroka xwe me ji wan re got bawer bike yek ji wan nema got ser me negirî. Ez vêca ez ketime awekê de min zanîbû berî hingî min zanîbû Savak çi dezgeheke zêde zêde şiyar e ewa. Belê. Ez bi gota xwediyê barê bi xwedê bikim hema ev hatina me cem wa te. Ser êşê ji we re çê nekê. Got na nexeme çixeme ser çava. Em vê çaya xwe dibixwin doktor me dî bo teqteqa ew derî vekir gava Erê. Savak. Savakê Îranî ne erê. Ê bi xwe cih de bi xwe pê re nas kir ez filan kes im û karê me ev naye û hûn dizanin rewş çawa ye. Êdî ez bi îngilîzî pê re iştexilîm. Ey farsî nizanîbûm rastî. Em îngilîzî pê re iştexilîm û gotê de min got ev mala ku ez hatimê de min ev cara pêşî ez tê bê de û te têkiliyê bi xwe biware dîra ez hêvî me ku weke bê tê ser êşî û ji xwediyê malê min çê nekir. Bi rastî wer hatin em birin em birin ew jî birin lê min bîst vê tanî min bîst ku tiştek jê nekiribûn vegerabû mala xwe. Em birin em birin em çûna Şino em Şino em danîn em birine mizgeftekî mizgefteke mezin bû êdî bi sada belkî hejmar gihabî hezaran. Wê ewê da û şêniyê yê Şino zarokekî Kurd a tev ew bûn yanî guhdarek dane me ji hemû alî ve ji aliyê livîna ve ji aliyê xwendê ve were me bû şev dereng bûn êdî em weke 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 masiyê serdînekê em bi rex hev dibûn. Belê. Me yê got raza wana me ji ewa xwe ji taya bî zêde rastî xewa min nehat. Fîraz jî feqîr û bawer bike ez bawer wê şevê belkî saetekê nerazabê. Her diçû av ji min re tarî ew temperatura laşê min taya ku hatibû min ez gelkî zû tî dibûm. Em wê rabûne ser xwe me dî şilîpanek ji van kamyonê leşkerî tên. Erê. Êdî me me zanîbû ku êdî hate wê me bide deverekê. Me pirsî wê me bide ku dê? Wala wê wê berê we dida Kirmanşah. Di vê cejwê de heta Kirmanşah bi sedê kîlometre weke wê tanî 20 teqrîben 400 500 kîlometre. Min ji xwe re got yanî ez vê rewşa hana de 400 500 vê vê nexweşiya xwe 400 500 kîlometrê Ez yanî Xwedê jî bibê ew ê me ne mumkin e ez xwedam ez ê di rê de mirim. Em wilo em ket wa sîla de em birin em çûne xanê. Xanê sekinî. Ew kolona. Xanê ev çiqa çiqasî dûrî şinê? Ser sînor ser sînor ser sînor. Ser sînor ha belê. Ser sînor yani hema beramberî Hacı Umran a. Belê. Ez wê de ew sekinîn me gota hevalê xwe wana min got golazê peya bim. Li dora ew ê dora kamyona me leşkerê yê Îranî Savak, Savak in, erê. Na na leşker bû. Nesa, leşker bûn, ha belê. Ha leşker bû bi singo û tiving û singoyê ana pê divê ava û Min got wela zê paya bû got ya tê çilo paya bê wela wê te kujin vê dê. Min got bila min vir bikujin da ez rê de bibim kelaş. Herê. Wela ez paya bûm be ew ê be farisî tê hinek çend gotinê wana ava zanî bû. Axa şima nemitunî yanî tu nikarê axa tu nikarê çî bê. Her wî got û her min guh nedayê de û ez meşîm ez meşîm wela dey nekiribe. Ez hema şûrê teqrîben 200 300 metrî ji wan dûr ketim min teksî girt û berê xwe da Mehabad. Mehabad jî Quranê me Husênê Amêm Hesenî wir bû. Ah, belê. Ez çûma wê dê, ez wê dê paya xwe bi melkûf bûn û ew bûn, ez ez êdî rehet bûm rastî be. Belkî ew taya min jî bi ser biçû. Çiqasî dûr bû ji ji wir Mehabad heta Timbêlê heta Dikayê? 50 kîlometrî jê dema Xwedê dema baş e. Em hê wilo pevre wilo guh dide min û xwarinê wana ji bire têrin ew dikin xelbe xelbe ew ê kir zanîbû ku ew ew kolon di wir ha di wir tê. Belê. Navê ew kolona guhat kamyona ku fîraz tê de bêje devê deriyê Husên Sekînî wela ew jî zarokê wî na zaroka tom başa da gelek bûn pişiqîne na buha ewa û dibakirin amo fîraz amo fîraz wela fîraz jî peya bo kide derbasî dir em ji wê werta mezin xilas em da. Wana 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 hayê wa jî nebû nûn bur detên yanî. Na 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 deme hebûn xeberê min de kesî jî. Erê. Ya em li wê dibanê de em medî wê ew konê ku vedabûn li Şino û li çend diberê dî jî hebûn li Nexeda bi hezara ku ji alimê re vedabûn û di bin her konî de suretê şahê Îranê daleqand. Ji bo zêdetir be bêrûmet û bê Di wir de doktor doktor rasta yanî xemgîniyeke mezin e bes tedî carna yanî pîlanên ku ser Kurda her û her ê navdewletî her û her ser hesabê Kurda çêbûne bi rastî jî yanî wê çaxê Kurd gelekî seranserî Kurdistan hemû parça pê ê şihan yanî şikestin piştî wa serkeftinê di hefteyê Belê yanî bi rastî jî ev dîmeneke tu dibêjî yanî rast e wilo ye lê te dît ne tenê yanî ev yanî tu dizanî îtîfaqiya hevkirina Cezayir navbera wa de hingî xweşik tê bîra te. Êdî piştî ew bûn yanî hinekî navbera bûn Davê Bedlîsan ew kirin û êdî cihê me li Serdeşt. Serdeşt Erê. Derdora 80 90 kîlometrî dikeve rojavayê Mehabad de. Berî wê de bi 10 kîlometra kampa Rebet hebû. Wê dê bi 10 hezara bêja peşmerge û yê sivîl jî. Belkê sivîl jî hebûn. Belê belê da sivîl gelek hebû. Ji xwe sivîl yanî wê carê bêhtirê ji wa carê dî bêhtir sivîl hat. Belê. Em ez li ewê me li Serdeştê me Doktor Mehmûd û zarokê xwe hate serdana me li ewê li Serdeştê û xeber jî dana Wê kampa Rebet got wê roja dî wê wê çê wê dî axiftinekê bike. Belê. Bi rastî axiftineke ew kir. Doktor Mehmûd eşkere ji wan weke bê qeşartî ji wan re got got ew kesê ku zanibê wê vegerê Başûrê Kurdistanê û wî nakujin Bila vegerê kes li vê dê nemêne. Li vê dê em heta statuya weke bê weke koçbera jî dîna. Em hema weke penaber de wilo bê ew bê bê bafê tişt tiştî. Werhasil ew li wê dê êdî şolê sê meha ez mam ez vegerama ew ê vegerama Mehabadê. Ya li wê dê ba li Mehabadê ba gelek lê mij Dirbespiyê hatin. Birayê min bûn, kurayê min bûn, ew nabûn. Gotin dixwestin ku em dixwazin herin li serok Mala Mistefa bibînin. Belê. Em çûn ewa wî da konekî pir mezin anî bûn weke oda kişmayê yê berê. Yani gelek kes diket de bina wê da. Em li wê diman me hat me got me xwest em xatira bixwazin Serok Berzanî gotin min got got wela doktor te hatiba ne zarokeke me nexweş e. Belê. Ez pê re çûm ez derbasî dirû bûm. Yanî kes nebû bi rastî zarok kes nebû Şêx Babor wê dî bû. Erê. Li wê dê li wê dê me ewa yanî birîna herî mezin ku li derûna min ket ew axifta Serok Mala Mistefa wexta gote min got bi bihîstiye ku tu û Doktor Mehmûd jî hûn dixwazin dev ji me berdin hûn her li Ewropa û Min gotê de min got min got ez benê tu zanê em derdewra 104 bûn ez behwer dikim 104 doktora bûn. Bê talî heye wexta şer dest pê kir bi rastî gelek doktor bûn hatibûn. Belê. Min got em derdora 104 doktorana niha tev de çûne ji xeyra 4 5 doktora nemane ez û doktor Mehmûd hê jî di nav nav war pênca de ne yanî me jî xwe tevayî wew gelê xwe me kiriya em em naçin. Wê wê axiftina wî diktor weke xecerekê dilê bide. Rehmetiyê Mela Mistefa ew qehremanê waçiyan bikeve wê rewşê de û vê axaftina ha ji min re bike. Ez gelekî pê êşam. Yani ta îro jî got tê bîra me ez gelekî hesiyar dibim. Rast e, rast e doktor. Kêlîk wilo bi rastî zehmet in ser gel miletê Kurd ji ber bi rastî Kurd guneha ne yanî her û her pîlan hatine ser serê wa yanî. Ev jî yanî. Vê cara pêşî bû te cara pêşî te serok li wir dît yanî wa hevdû li wir dît. Piştî şikestinê ha piştî şikestinê. Ha tî sana sana 75 heta dawiya 72 gelek cara rehmetiyê Mela Mustafa dît. Weke ber yekî jî got di sê cara rûniştê û noteng de bûn xwe nabûn. Belê. Ca hin bi hin erê Mehabad bajarê weke bê paytexta Rojhilatê Kurdistanê bû ya rehmetiyê Serok Qadî Mihemed û Pêşewa Qadî Mihemed û însanê wê jî bi gelek kes wê dê nas kirin doktor hebûn kesayetiyê navdar û ewna hebûn Hejar Buxriyanî jî wê dê bû. Ha Hejar belê ê helbestvan. Belê belê. Çi qasî li wir ma doktor li Mehabatê ew dema li Mehabatê. 4 mehan wê dê ma. 4 meha. 4 mehan wê dê ma. Doktor li wir ew yanî kamp bûn wela cihê û ser kêfa xwe karî bûn herna. Li ew ê yanî gelek kesê em ê wilo weke xuyanî xanî ewna dane me yê min mesela xanîkî baş dane me. Belê. Û otobîla cîba şêr û xurşîd yek yexsibûne bin ewa min da yanî ez cerahekî me min wê dê kar dikir. Yani baş e. Baş. Gelek baş e. Ku min wê dê bixwestibana rewşa min gelekî baş bû lê bi rastî ew Yani ew atmosfera ku Savak peyda kiribû nedihate kirin. Li wê dema hê min dî carekê rehmetiyê Mihemed Şêxo. Hemed Şêxo yê min dengbêj rehmetî erê. Belê. Erê. Kekê doktor dest pê kir hikûmetê ew penaber û hemû berê wa didane ser sînorê Efxanistan û Pakistan birine Asfahan û ana rehmetiyê Mihemed Şêxo neşaş birine Asfahan. Pêce berî bibin hate cem min got doktor ez dexînê te ma bê ma çarekê ji min nayê ya berê dane Asfahan. Mihemed ba min çi ji xwe re kiriye heta ji re bikim. Bi rastî hêdî min jî hêdî hêdî dest pê kiribû. Weke wê planeke hêdî hêdî min dest pê kiribû min têkilî bi kurxanê xwe Derwêşê Se'do re danî li Bakurê Kurdistanê Kurdistanê dima. Belê. Erê. Li Qortalan, li Qortalan dima yanî agahî da min ku ez ê yekî bi te ve şêdim. Ma weke bê ew kira wê dema ku em derkevin me kira dor di do sisiyê heyva yazdehan. Belê. Ez li ewê me li Mehabadê me hevalê xwe tev de me ew kirin me hinek qisme ciwanan bi jiyan li Urmê û qismê dî bi Mireman. Erê got em ê bi ser kevin. Em ê bi rê kevin û em ê berê xwe derêdî di Bakurê Kurdistanê ve û bê berê xwe derêdî Rojava. Erê. Ez li nexweşxanê me emeliyateke weke tê bîra min emeliyata fetqî bû me me ew dikir û bi ji wan re got min got wela weke bê radyoyekî me heye divê Yani dirûtina çend min min da yê asistentê xwe yê ku alîkariya min dikir û ez ji ew ketim li ew ê li cîbe swar bûm û ez û Xurşîd û keçama me û em ê dî Peyraz û Bercan birayê Xurşîdê Mihemedê û Mihemed kurê Mamoste Hejar wî jî gotibû me tu bê me tu bê tu neçî. Belê. Wala ew jî em çûn me ew cîb min devê deriyê Otêla Sercon li Urmeyê. Teyî em carê wexta em çûne wê de min wir dirazan Belê. Cîb min wê de dawêna ya kilîta ya ji wê me yextenava wê nada û me girt û yê rêzanê me jî hatibû me hevdû dît otomobîlek ji xwe re girt û em çûn em çûn ya şewrê dor 20 belkî ne bêtir bê kîlometr bi aliyê rojavayê. Yê werbê va gihan herêma şikaka. Belê. Êdî bo bû êvar bû dor mexreba teng bû. Em gihan wê camêr yê axayê wê de gomdê bûne mêvan rehmetiyê Amê Mihesed navê rehmetiyê Amê Mihesed Belê. Bihîst. Belkî qedrê me kir camêr ew kir em wê de razan û roja dî sibî saet 4 me da rê. Dor sê saeta çar saeta em çê ve hawa ketin. Vêca Ev bi peyatî peyatî hûn çûn. Peyatî bû riya qaçax bû doktor. Riya qaçax bû ne? Belê qaçax bû ha. Erê. Dewarek anî bû. Erê. Pravê xwe û keça me min lê swar bûn û em derket çê ve hawa ketin heta 4-5 saeta Yê rêzan got ez ê çi meyzênim bê ka eskerê Tirk heye ji bo em selamet derbas. Belê. Ya ew min got eskerê wê serê ba çiya çi bê. Erê. Ew min ser ba bû em ser ba xwe. Erê. Kir û nekir ya nekir gola ez ê çim. Çû nîv saetê heta vegera kekê doktor. Devera got balê dixist bawer bika êdî mîmîk hest carekê nebû. Yê got sibêlê we hebû yê got sibêlê we weke bê qeşa dikir em ji yani em şeperze bûn em zêde heyva heyva heviya taliya heyva 11 bû doktor ne te got taliya 11 wa bû ne sisiye heyva sisiye yan çarê heyva 11 Belê. Servan ke zêde bû gelkî bilind bûn yani em qet da yani me digot bijin lê bawer bike ew ewir bû yani Belê. Wer hasil rêzanê me bi ser me dihat bêje hêdî hêdî me xwe berda xwar ba me çê ba me berê xwe da Geverê. Geverê dibêje de yüksek va bajarê bajarokê pêşiya de piştî ji herêma Sikaka yek dikeve Bakurê Kurdistan. Erê. Em wê rojê ez ne şaş bim 16 17 belkî îşe saeta em rê veçûn. Belê. Dîsa li vê de got ne ji birayê min Fîraz mane bawer bike ez ê dîsa hema em çiqa me ji wê rêzan rêzan pirsî ka em negihan em bû şev vêca. Belê. Û tarî şev tarî bû em ê lê pirsin ka em negihan got tiştek nemaye hema şewrê piştî vê awa hanaye şewrê teqrîben nîv kîlometre dî berî bi çav li ronahiyê bajêr kirin û hema ez nizanim dîsa çawa ez berav ketim. Belê. Ez mîras kete bin cengê min de û heta em hatin kete em birine malekê li wê dê û sopa ke dara ji me re danî Belê. û hinek xwarin ji me re anî hey xwarina me em ew dikin laşê me wilo germ bû ew bû ew Erê. bi pişt de em xwe dirêj kir ew Belê. Roja dê sibî gerek em bêje ew kesê ku rêzanê me yekî ji Erê. Partî Demokratî Kurdistana Bakur Me veşiyat me ne ji bo yekî me ji Geverê bibê heta Nisêbînê. Erê. Wala em dor saet heft rabûn kes nehat. Heşt Belê. kes nehat. Neh kes nehat. Zanîbû rê çiqasî dûr e bêja. Gota hevalê xwe were min wala ez ê rabiçim. Ti çi Belê. gotî hew te kirin. Min got bajar bajarê Kurda ye. Yê tê de hemû Belê. Kurd in. Kurdî zanin. Û hema hineka ez girtim ez ê ez yekî qaçaxçî me zatime Erê. ez ê pez kirim ez yani acirê pez im Erê. ez ji Sûrî me wê bi teslîmî Sûrî kir ez xwe lê digerim. Erê. Ez Çê dibe. wer hasil ez çûm ez ji derketim çûm Yani şûnê nehde ev otobusê biçûk wê dibûn ya pêşî min Erê. ew kir min gotê de yê şêre wala ceda ez pê re swar bûm hatim hevalê xwe jî swar kirin û min berê xwe dayê min min negotê de bê çi da Nisêbînê. berê em hana hana Riyanka weke bê sêryanka ya got diçê yek jê diçê Wanê û ya dî diçê Tetwanê û em jî ji Geverê hatina. Çiqasî dûr bû? Berê xwe bide Tetwanê. Belê. Belê em çû em çû da rêk şan hingî ew ew otostradê weke gunha nebûn. Erê. Gihana ya dor saet belkî di do bû sê bû em gihana Tetwanê. Ji Tetwanê em gihana Bidlîsê ji Bidlîsê em gihana Batmanê û ji Batmanê di Eskîfê re em çûne Midyadê. Em çûne Midyadê Hisênê Hêştirekî berî hingî min nas kir ji endamê Partî Demokratî Kurdistana Bakur bû. Hevalê Kurxalî bi Derwêşê Sado bû. Em ew da li Êstlê bû. Hingî Êstil û Midyad ne weke niha giha bûn hev. Yani şewlê teqrîben 4-5 kîlometra ji hev dû dûr bûn. Werhasil em çûne mala wî da Em wê şevê wê dîban û roja dî êdî em ne di ne di gelê bû risava em di hezexê beriya me hinekî dûr ket wê weke bê me me silamet bigihêne Nisêbînê em çûne Nisêbînê û em sê rojan wê dîban em çûne mala camêrekî ew jî endamê Partî Demokratî Kurdistan bû navê wî na Zinar bû ez neşaş bû Zinar bû bê tayê bo ji gerilla bû endamekî gerilla de yê PKK de. Erê. Werhasil em ji wê bi çawî meşêdin bi qaçaxî Yani dîtin rêya herî ewla riya ku wexta tirên manöverê dike ji Nisêbînê diçê Mehmetê ya derbasî Tirka dibe. Erê Rojava Erê na ji Tirkiya derbasî Sûrî dibe. Erê rast. Derbasî Rojava bê Mehmetê wexta ew kir sekinî me xwe jê avêt em keta xaka Rojava da. Em tev da wê de ew bûn Berzan birayê Xurşîd eskerî kiribû û nüfusa wî jî pê re bû wexta em peya bûn gote me got înbitah kesek me nebîne ez û Xurşîd em ji ew bûn em rabûn ser xwe wê demê kekê doktor hem li Bakur û hem jî li Rojava ev çete hebûn. Weke çeta dikete riya wana de keleşî dikirin. Yani ana min radwestandin û ew şelandin. Erê wa ew şelehandin erê. Erê erê ew. Vêca ji ber wilo em çûn mala xalanê me mala mala bega bûn. Xudur beg mala Ay Xudur begê mala bega li erên mehmeqeya bûn hingî. Mehmeqê bûn vêca me berî hingî malê wan nas kir çûma wê de kesî derî nevekir ji tirsa wa awa ne gundiya û ne mala xalanê ma mala Xudur beg kesî derî nevekir. Ma çi çax bû doktor? Çi çax bû wextê bûn yani şev bû. Bû saet teqrîben bû bû hema bêjim berê sibehê gişt. Ha rast e te wa tirsandiye. Erê bi gota Berzan min got here rabe here taksî pêşmer bê de werhasil me xwe gihand bajêr em bajêr divê divê otêla Semîramîs Semîramîs belê belê Gotî da ez bo keçaba min e û Mihemedê kurê Kurê mamosta Hezan Firyaniya. Ola em tirbêlê swar bûn gotî de gotî şivê got berê xwe bide Tirmespiyê. Ajot lê anî der got cîbek ji bayê yê muxaberat xuya bi ji bayê. Erê erê ew cê cê berê cê bûn ha. Ji me derbas bû bi gote yê ji fêr me cete min zanîbû ku êdî yê ewê de yê ewlekariya Sûrî de min got ajota xwe normal bimeşe ew wela em ji wa derbas bû careke dî hatin me derbas bûn û kete rê de divê ereba otomobîla xwe sekinandin û yek hat em jî sekinîn yek hat el pêş bûn direxş fêr dibûn Ewa xwe adîka xwe didanî ser şibakê û ji min re got ku ku hewyat got. Min nema zanîbû bêje na paspor me re na tiştek me re nîne. Belge tu tiştê ku kesayetiya me dê xuyan kir nebû. Tiştê ji min hat bû ez ê ji jor ve ême ser belkî Goşkirina xwe tikî ez dixwazim zanibim tikî got nasnamê me ji me dipirsê. Erê. Weka ew bû. Aciz bû. Wexta wexta ew adîşka xwe danî bû serê xwe yê xista otomobîlê derkekê doktor min kir ku Iraq vexwariya. Êda Iraq baş e. Erê. Wala goş kutê min nego em ji mala kurabê Mecîd tê tê Mecîd siyasî. Erê erê rast e. Ji mala kurabê xwe Silêmanê Haco tê. Erê. Go go tijmana Haco yî min go erê. Walla raşt e paketa wê ya ya keyt bû raşt e çarekê da dest min yek jî da dest Mihemed. Werhasil em derbas bûn piştî em şixulê teqrîben 100 metrî dûr ketin Mihemed go ya go vîna go ez ez lal bûm go Xwedê go ez axivî ba me ez î sasa pê re Ev li ku dê win sekinandin piştî berî Tirbespiyê ne Navbera her du pira de key Aha. Navbera her du pira de em li wê dê sekinandin. Belê. Werhasil em wê şevê hat me xwe gihand bû berê sipî em gihand Feylezûf birayê min û maliyê xwe û da xeşebê û da. Gihane Tirbespiyê na? Hûn li vir gihane Tirbespiyê doktor na? Belê. Baş e em ê em ê li vir sekinê doktor me tewistand îro. Me bêhtir me me derfet da te ji bo behsa vê çûnê bikê. Em ê niha li xeleka dawî dibê. Em ê di xeleka bê de behsa gihandina Tirbespiyê. Ça gihayê Tirbespiyê ka êdî çi bor çêbû ehlê we xelkê we çawa pêşwaziya we kir û û em ê berdewam bin. Te baş e doktor Saadata te gelkî xweş ji bo van hemû bîrananînên xweş û serpêhatî û heta xeleke dî bimên di xêr û xweşiyê de û saeta we xweş.